Ev tiştê mayî ji bazara şînkayê û meyweya ya ser bi kampa Domîzê ve ye. Firoşkarên vê bazarê ji layekê ve bala wan ser şînkaya ku ji destê wan çû, lewma ew bazar ji aliyê polîsan ve dawî lê hat anîn û firoşkar jî doza çareseriyekê bo xwe dikin. Kî bi ji me re bîn em ji xwe bisebitin. Destpêkirina berî çar heyva me konê xwe li vir danî gerek gava ku dilê wan û rakirinê hebe ji roja ewil ji me re gotana cêwe li vir tune. Piştî me danî dengê me hat piştî alim milet emlê elmî ser vî sûkê anî û nazik bîn û sûkek erzanî îro ro dengê me hat hatin xiradê me hema avêtin şarayê û nîvê xirada heme hecizandin. Daxwaziya me bi ino cîkî ji mir behd dîn bi ino sabit bib. Yanî heta ji mir dikan ava bikin em ê ser ji kîsê xwe nî xas mê dikan ava bikin. Ev bazar hejmareke ji malên penaberê Rojavayê Kurdistanê ser dahatûya wê rojînên xwe derbas dikin û niha dîsa vegeriyan mirovên bêkar û tu rêkên din bo wan nînin ku karê xwe bi rê ve bibin. Kamil birin û dana erdê me tadel kesî nekir ya elve qale me zêne her yekî aîlek peya ez yek jê sê şexî sê aîle cim dişixulin fêm kir sûka me ya feqîra ya dikaran gilhê me dikin çima em erzan difiroşin bela xwe ji me navekin. Şaredariya Feydiyê dibêje ku ev bazar dervî sînorê kampa Domîzê ye û bi rengekî neyasayî hatiye vekirin û serokê şaredariyê dibêje ew wê alîkar be bi firoşkaran re da bazara xwe ji nû ve vekin bi rengekî yasayî. Eger ê divin dukanekî an me'melekî an cihê firotinê fêq an her tiştekê dî bi xwe çêkin şên daxwaza xwe resmî bidine bajêrwanî an daxwaza xwe bidine îdareyê kempê û ew ji Ew şiyanê de piştrast bîn dikin çunke eger em noke biçine kempê de îdareyê kem dê bînî waqe daxil kem pitereş sedan dukan hatiye avakirin û çêkirin ê bi rusûmat. Kempa Domîzê ser bi 1000 donimî ve ye lê her hejmareke ji dikanên penaberan li dervî wê hatine vekirin. Bazara ku hin penabera ji xwe re birêve birbûn û penaber her wiha kêmderametên deverê sûde jê werdigirtin. Dawî li vê bazarê niha hatiye û firoşkarên penaber doza çareseriyekê ji xwe re dikin. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Domîz.